Piştî şerê heşt salan hîn nihan jî helwesta Sûriyeyê nezelale divê demê da hebûna artêşa Rûsyayê û hêzên leşkerî ya Hizbullah bo Beşar Esad û hikûmeta wî alîkariyek kurt bû ku desthilatdariya xwe bidomîne. Annaha analîst dibêjin ku biryara Amerîkayê ya vekşandina ji Sûriyeyê pêşiya senaryoyek nû vekiriye. Ev mijarek gelkî giring e. Çawa pirsgirêka Kurdên Sûriyê wê were çareserkirin. Rusya û Îran çareserkirina wekî întegrasyona Kurdên Sûriyê di dewletek nûtir û yekbûyî de dixwazin. Tirkiye dixwaze bi zordarî tundiyê bide ser wan. Rusya, Türkiye û İran dixwazin ku bingehek hevpar bibînin. Dema ku hilcivîn didome biryara Amerîkayê ya vekşandinê jî tê xêrhatin kirin. Ew ê helwesta biçe rengî li ser komara Sûriya Ereb bandor bike jî. Heke gav û planên wiha pêk werin, ew ê bibe gavek pozitîv. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tiştî here giring ev e ku piştî vekişandina hêzên Amerîkayê bergirtina valahekî desalatdariyê ye. Bajarê germiyê xweş Soçî mîvandariya hilcivînek bi sê aliya dike. Bilîkî Amerîka tevlî hilcivînê nabe jî gavên Amerîkayê yên siberojê di gotûbêjan da gelek cih digire. Em bi rastî bêjin Amerîka nikare Rûsyê ji Sûriye derxîne ew qet nabe. Lê Rûsya jî Amerîkiyan ji Sûriye dernaxin. Ji bo vê gereke ew bigihin rêkeftinekê. Çareserkirina pirsgirêka Kurd, gefên İsraîlê yên hemberê hêzên bi hevkariya Îranê û şerê dijî Daişê hin ji dijwariyên girîngin ku ew ê piştî vê hilcivînê jî hebûna xwe li Sûriyeyê demekî dirêj bidomîne.